Zikrekê ezîm ji ezkarê ku Pêxember aleyhî selatu weselam me re gotiye. Dermanek li cem Pêxember aleyhî selatu weselam. Dî wextê ku tirs kete hundirî we, ku musîbet û bela ser we de hatin, ku zilm li we bûn, vî zikrî bêjin. Kê got va zikra? Seyîdna Îbrahîm aleyhî selam ku wextê çekirine wî arî ku digê ezmanan jê silametî derket. Pêxemberê me got aleyhî selatu weselam ji silametî filitiya. Kîjan însana ey musîbet ey bela çiqasî mezin bû, çiqase giran bû, çiqas hem bû, çiqas derd bûn. Vî zikrî bêje bi dilekî sadiq tê silametî ji nêv derkeviye. Çi ye? Hesbiyallah ve ni'mel wekîl. Hesbiyallah ve ni'mel wekîl. Xwedeyê min besî min e. Bîna meselê me kurmancî dibêjin Xwedê hê xeman mexwe. Va yeqîna herî dilî me. Ino Xwedê hê xeman mexwe. Hesbiyallah ve ni'mel wekîl. Lazim va dua me dûm bê gelê misilmanan. Lazim em vî zikrî dûm xwe ra bêjin. Hesbiyallah ve ni'mel wekîl. Allahu kafînî. Xwedê besî min e. Allahu yehfezûnî. Î min sitare dike. Î min hîmayet dike. Her tiştî min Xwedê Tealan. Min piştî xwe da Xwedê Tealan ez xema naxwim. Hesbiyallah ve ni'mel wekîl, ni'mel mewla ve ni'men nesîr. Kî ji wê pê va heye? Erd û ezman bi dest wî ye. Mexlûqat gişkî bi dest wî ne. Ew min xelas dike. Ew piştê min e. Ew îhanî ku her tiştî musîbet û belan ser min radike. Allahu yekfînî, Allahu hafizî. Î min sitare dike. Her tiştî min Xwedê Teala ne. Xwedê Tealan bi îmaneke yeqîn bana Xwedê Tealan ke vî zikrî bi dilî xwe bêje, bi îzna Xwedê Tealan tiştek nête. Meselê me gişkî meselê yeqîn bîllah û husnu zennî bîllahî subhanehu we teala. Îmanê dilê me keve ino erd û ezman gişkî bi dest wî ye, tiştek bê emrî wî nabe. Fe ya Rebî tu dilî me qewîn bikî, îmaneke saxlem têkî, musîbet û belan ser me rakî, vî zimanî me jî zikrî xwe da bişuxulnî ya Rebbil Alemîn.